شهر و پفچونên di navbera şervanên YPG û YPJ û çeteyên Daişê ku li kantona Kobanê li ser êrişên çetan Rodan bênaver devam dikin. Çeteyên Daişê ku hewldan li gundê Elbeyadiyê derbasî gundê Cibniyê Rojavayê herêma kantona Kobanê bibin, rastî bersivdana tuntiya şervanên YPG û YPJ hatin. Di encama şer û pevçûnên di navbera şervanên YPG û YPJ û çeteyên Daişê de 4 çete hatin kuşt û bi dehan çeteyên jî hatin birîndar kirin. Dîsala aliyê din dema ku çeteyên Daişê bi wesaytekî di navbera gundê Spîquran û Ehmediyê diçûn dihatin ji aliyê şervanên YPG ve hedef hat girtin û roxandin. جنازه وانا كره بله بله بخاونن اره جنازه وان Li aliyê din şer û pevçûnên li ser êrişên çeteyên Daişên li Iraq û Herêma Federala Kurdistanê jî derketin bênaver devam dikin. Hêzên hewayên artêşa Iraqê herêmên Bileç û Bacanê ser bajarê Musilê bombabaran kirin. Di encama bombabaranê de pênc çeteyên Daişê hatin kuşt û bi dehan çete jî birîndar kirin. Gundê Guhbelê Şengalê ku demek dirêje tê bombabaran kirin, duh ji hate bombabaran kirin. Li aliyê din qetilkirin, kuştin û recîmkirina janiya ji aliyê çeteyên Daişê ve bênaber devam dikin. Li bajarê Reqqa Sûriye çeteyên Daişê jinek recîmkirin.